Di her dem û demekê de PD û rejîm problemekê dadixine holê û encamên wê problemê tenê di serê welatiyan re derdikeve. Di van rojê dawiyê de jî behsa xwendin û proseya xwendinê tê kirin. Rejîm jî li jêr wê bihaneyê hemû kulîjên Zanîngeha Feratê li Hesekê girtin. Rêveberê Navenda Îzgeh û Televîzyona Rejîmê li Hesekê Fadil Hemada li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiriye ku hemû kulîjên Zanîngeha Feratê li Hesekê hatin girtin û ew kulîje venabin ta rêveberiya PYDê dev ji destwerdanê di proseya xwendinê de berde. Li ser heman babetê, mamosteyeke Kulîjeya Perwerdê ku nexwestiye navê wê were eşkerekirin ragihand ku Wezareta Xwendina Bilind ya Rejîma Sûriyê ew bi girtina kulîjan li Hesekê agahdar kirine, lê piştî cejnê wê biryareke nivîskî fermî ji Wezareta Xwendina Bilind bo girtina wan kulîjan li Hesekê derkeve. Beriyan Hacî gelek caran ji ber dirustkirina nakokiyan navbera PYD û rejîmê û bi taybet di demên pêşkêşkirina ezmûnan de derketine û dema ezmûnan dihate paşxistin û ziyandar tenê xwendekar in û piştî wê yekê dîsan rejîm û PYD li hev dikin û kulîjên Hesekê vedibin. Li gorî şirovekaran ku girtina kulîjan li Hesekê xelekeke din e ji zincîra şanoyên rejîm û PYDê ku li Şamê bi hev re dicivin, hemahengî ta radeyeke bilind navbera her du aliyan de heye. Di heman demê de li cih cihan kêşeyan peyda dikin da ku ji welatiyan re bêjin ku nakokî navbera her du aliyan de hene. PYDê dest daniye ser piraniya dibistanên Rojavayê Kurdistanê û rêbazên xwe daxistine wan dibistanan û ew rêbaz û proseya xwendinê ya PYDê ji aliyê rêbaznas û aliyên siyasî ve bi aîdeolojgirî û nepisporiya mamosteyan tê tometbarkirin û ji ber wê yekê bi hezaran malbatên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ji ber xwendina zarokên xwe koçber bûne.